Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul emin. Hemd bê hed bo Xwedayê alemîn, ew Xwedayê dayê me dînê mubîn. Em kirine ummeta xeyrul beşer, tabi'ê wê muqtedayê namûwer. Ey Xwedayê bêşerîk û bêmekan, tu me bê îman nehêlî tu zeman. Dûr nekê me ta hebin go em bijîn, yek demê ya Reb ji dînê xwe mubîn. Me tev bike ya Reb ji ehlê pir wefa, tabi'ê rêka Hezretî Muhammed Mustafa. Şaş nekê me ji vê riyê ta axretê, ta herin em nêv cîran û cennetê. Ey Muhammed serwerê her esfiya, xatemê her murselîn û enbiya. Misli baranê biharê rehmetê, pir bibarîn ser te Rebbê îzzetê. Hemd ji Rebbê alemê re, selat û selam li ser Muhammed eleyhî selatû we selam re, selama Xuda ezze we celle li ser we temaşevanên hêja re, rehma Rebbê alemê li ser miriyê ummeta Hezretî Muhammed eleyhî selatû we selam gişkiya re bî înşellah. Misilmanê ezîz, guhdarê ezîz, xwişk û biradên xwişk û birayêt ezîz, Me duhunî di dersa xwe de me behsa pêxemberê me Muhammed aleyhî selatu we selam û zewaca wî û Hezretî Xetîcê kir, me behsa ciwan ciwanetiya pêxemberê xwe kir, yanî me got ku gênçlixiya Muhammed aleyhî selam û zewaca Muhammed aleyhî selam. Pêxemberê Xwedê bi Hezretî Xetîcê re zewicî, Xweda Ezze we Celle ji wê zewacê şeş ewlad dane pêxemberê me, ji wana çar qîz bûn, ji wana du du kur bûn. Evdullah kurê pêxemberê me Muhammed aleyhî selam, Resûlê Ekrem di wê pêxember piştê pêxemberlixî Xuda Ezze we Celle Evdullêh dikê mîvanê wê malê. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem heya ku yaşê xwe bûne 35 di mala Hezretî Xetîcê de dest bi tîcaretê dikê. Yanî Resûlê Ekrem bi Hezretî Xetîcê re zewicî yaşê xwe 25 in. Ne go pîrekê min e zengîn e ez li mala xwe paldim ez tu karî tu îşî nekim ez hema bes sermayê pîrekê xwe bixwim zaten pîrê min e zengîn e ez neşixulim tu karî tu îşî nekim ez sermayey pîrekê xwe bixwim na pêxemberê Xwedê wesfê pêxemberlixiyê li ser xwe radikiye wesfê pêxemberlixiyê li ser wî pêxemberî hene Yanî ew pêxembera ji kîse kesî nikanê gêçimê xwe temîn bikê. Bi şexsî xwe dikê ser nigî xwe bisekinê, rizqî xwe bi destî xwe temîn bikê. Ji bo wê jî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem berî ku bi Hezretî Xetîcê re bizewicê dest bi tîcaretê kiriye. Heya yaşê xwe done 35 pêxemberê me tîcaretê dikê. Darê Behreynê, darê Şamê, darê Yêmenê yanî li ew welatê li der dora bajarê Mekkê gişkiya digerê, Tîcaretê li wa welatana dike. Yaşê pêxemberê me dikê bûne 35 e. Bi Hezretî Xetîcê re zewiciye, Xuda Ezze ve Celle zaten sala ewil Qasim dayêkiye, yaşê Qasim yek û nîv in, Qasim şerbeta mirinê vedixwe, Hezretî Xetîce li ser wefatê Qasim pir dikewicê, diwê ya Resûlallah Qasimê min hîn zarokek bû, bebikek bû, Qasimê min hîn li ser darê dinyê şîrê xwe temam nekirû. Pêxemberê Xwedê jê re dibêje ku Xetîca min, Qasim dikê şîrê xwe înşela li cennetê temam bike. Pêxemberê me pê îman kirî li ser dînê bapîrê xwe Hezretî Îbrahîm eleyhî selam e. Yanî henîf e pêxemberê me baweriya xwe bi cennetê, cehennemê, axîretê heye. Yanî ne ji muşrîkê bajarê Mekkê ye. Mal û meriyê xwe, apê xwe, pismamê xwe, dotmamê xwe, xal û xaltiyê xwe muşrîk in, ji puta re darne îbadetê, ji heykela re hurmetê dikin, yanî muşrîk in, wa putana re hurmetê dikin, ama pêxemberê Xwedê û mistek însanê bajarê Mekkê henîf in, li ser dînê Îbrahîm eleyhîsselam in, Ebû Bekir jî nola pêxemberê me Muhammed eleyhîsselam rêwiyê riya Îbrahîm eleyhîsselam e. Yanî Hezretî Îsa eleyhî selam û vir da Xweda Ezze we Celle ti pêxember neşandine, zimanê ezmên hatiye girtine Îsa eleyhî selam û şinda. Yanî Xweda Ezze we Celle berê pir zêde pêxember dişandin. Îsa Mesîh ku Îsa eleyhî selam rakire ezmana, piştî Îsa eleyhî selam ti pêxember neşandin. Îsa eleyhî selam pêxemberê beriya pêxemberê me yî hatî dawî ye. Yanî piştî Îsa eleyhî selam pêxemberê ku dikê werê Muhammed eleyhî selam e. Ya şêxa 35 in, Xweda Ezze we Celle min got Qasim dayê kê, Zeyneb dayê, Ruqiye dayê, Ummu Gulsum dayê ku ya şibûne 35, Xweda Ezze we Celle careke din mizgînekê didê wê malê. Keçekê didê wê malê, navî wê keçê dikê Fatîme wê ye. Pêxemberê Xwedê ku mizgînê Fatîmê distînê kêfê xwe xweş diwê, rûyê xwe bi ken diwê. Oysa kî miletê bajarê Mekkê wextê ku yek mizgînê zarokeke qîzik didê kê xwe te'l û tirş dikin. Ewana qîza rûreşî dihûnin. Ewana dibêjin ku ma va qîza çi ye, dikê çi fayda xwe li min biwê, bes va qîza dikê mîratê min bixwê, ez dikê vî qîzê rakim yekî didim. Yanî tu fayda xwe li beriyê min tune. Ji bo wê jî miletê me kê qîza rûreşî dihûnin. Yanî qîmetê nadine jina. Qîmet û degera jina li ba miletê me kê tune. Îşte li cem miletekî werga, di ortê miletekî werga de dikê Qur'ana pîroz nazîl biwê, Qur'an dikê jina bilind bikê. Qur'an dikê qîmeteke mezin bi jina dê ye. Yanî jin bi Îslamê dikê muşerref biwin. Îslam dikê şerefê jina bilind bikê. Yanî şerefa jina li bajarê Mekkê di bin niga de ye. Miletê bajarê Mekkê şerefa şerefa jina kiriye bin nigayê, tu qedr û qîmeta jina li bajarê Mekkê li nig wan muşrîkana tune ye. Pêxemberê Xwedê yaş 35 in, Xweda Ezze we Celle mizgîna Fatîma dayê. Resûlê Ekrem ku di ziqaqê Mekkê de dimeşê, dibêje ez bavê çar qîza me. Ez bavê Zeynebê me, Ruqiyê me, Ummu Gulsumê me, bavê Fatîmê me. Yanî serî xwe yî bilind e, şikur dike ji Rebbê alemê re, ez bavê çar qîza me dibêje Pêxemberê Xwedê. Xweda Ezze we Celle ew bewika kire nesîbê wê malê, Resûlê Ekrem dike nav hemêzê xwe dike nêv lêkê. Xetîce dibêje, Ya Resûlallah tu dikê navî vê bebikê çi lêkî? Ez dikê navî diyê xwe lêkime. Ez dikê navî dayîkê xwe li vî zarî xwe kime. Hezretî. Xetîcê jî di hundirî xwe de derbas kiriye, dixwaze ku navî diyê xwe lêke. Navî diyê Hezretê Xetîce jî Fatîme, Fatîme, navî diyê pêxemberê me jî Amîne ye. Resûlê Ekrem ku dibêje ez dikê navî dayîkê xwe lêkim, Hezretê Xetîce hinekî rûyê xwe diçelmisê, serê xwe bere jêr didê, dibê demekê Resûlê Ekrem dikê navî vê qîzê xwe şik bike Amîne ye. Ku pêxemberê Xwedê dikê hemêzê xwe, dibêje keçika delal, bevika xweşik, qîzika şebaw, navê te Fatîmeyê, navê te Fatîmeyê. Rûyê Hezretî Xetîcê bi ken dibê, dibê ya Resûlallah, te got ya Muhammed, pêxemberlixê tune, yanî qusûrê me efî bikin, em elimîne bêjin ya Resûlallah, ya Resûlallah Resûlê îns û cin, hezar rehmel, Pêxemberê me û miriyê misilmana giya bê selat û selam li ser Sultanê Gulam Muhammed Mustafa bin. Ezmanê me ho bîye ya Resûlallah, ji bo wê jî min got ya Resûlallah yanî hîn nebîye ya Resûlallah, ya Muhammed dibêje Hezretî Xetîce. Ya Muhammed, te got ku ez dikê navî diyê xwe li vê qîzê kime, te rabû navekî du lê kir. Xetîce, ku min got diya min, min negot diya min Amîne. Ma tu nizanî diyê Elî Fatîme qîza Esed jî, Fatima bîntî Esed jî diya min e. Piştê diyê min Fatimê bîntî Esed yanî diyê Elî yanî jinê apê min yanî pîrekê Ebû Talib ew jî diya min e dibêje û navî diyê xwe yê din yanî navî diyê Hezretî Elî Fatîmê li qîza xwe Fatîmê dike. Navî diyê Hezretî Xetîcê jî Fatîmeyê yanî orte dê orte tê diyîn kêfê Hezretî Xetîcê jî xweş dibe. Ya Şêx Resûlê Ekrem ku done 35 îşte çend olay çend waqîe çêdibin. Ji we waqîana a sifte Hezretî Fatîme û ya Şêx Pêxemberê me 35 in, Xweda Ezze ve Celle Fatîme kire mîvanê wê malê. Ya Şêx Resûlê Ekrem 35 in, waqîeke din tê avakirin ew çi ye? Wê salê aveke mezin hatiye bajarê Mekkeyê, yanî lê hatiye, lê li Ke'bê qelibiye, Ke'be hinekî herifiye, yanî şe'etiye. Miletê Mekkê jî bihîstiye ku li derekê gemiyeke înşaatê hey li Cîddê, li behrê, ew gemiya jî xirawe biye hatiye li berê sahîlê sekiniye, melzemê înşaatê têday, diwên ku em herin vê gemiyê teve ostê, teve wî melzemey înşaatê em bikirin, wî melzemey li ser piştê. Hêştira li ser piştê deva wûnne bajarê Mekkê em pê Ke'bê temîr bikin. Ji bo vê jî miletê Mekkê budçek çêkiriye, budçe yanî dikê Ke'bê ava bikin, semede wê jî hewzekî pera lazim e. Hewzekî pera berê semede Ke'bê hatiye çêkirine, yanî pênc sala 10 sala berê de ji bo temîrkirinê Ke'bê, ji bo mesrefî Ke'bê hewzekî Ke'bê li wê derê heye, yanî hewzekî pera. Di wî hewzî pera de ew miştîkana dibêjin ku Pereyî faîzê ê nekevê vî hewzî ye. Pereyî faîzê ê nekevê hewzey hewzî pereyî Ke'bê ye. Pereyî faîzê û pereyî zînayê. Pereyî zîna û pereyî faîzê ê nekevê vî hewzî ye. Binêrin em qala misilmanan nakine ha, em behsa muşrîka dikine. Ewana muşrîk in, ewana yanî heykela re hurmetê dikin, darine secdê, îbadetê dikin, însanê di riyê şaş de ne. Erê Xwedê qebûl dikin ama li hember Xwedê heykela yanî pûta sanema jî qebûl dikin. Em behsa dewra cehaletê, behra behsa wa însanê cahîl dikine. Yanî em behsa Ebû Cehîl dikine, Welîdê kurê Muxîre dikine, Umeyeyê kurê Xelef dikine. Yanî em behsa Nemrûdê vê ummetê dikine. Îşte ama ku çiqasî muşrîk in jî demekî ehlaqekî wan jî heye, demekî çizgiyeke wan jî heye. Pereyî faîzê û pereyî zînayê ê nekevê vî hewziyê, bi wî pereyî ê kevirê Ke'bê nênekirîne. Melzemeyî ku dikê Ke'be pê werê çêkirin, ê pereyî faîzê û pereyî zînayê tevê newê ye. Temam perekê helal dikevê hewzekî, bi wî pereyî darin di wê melzemeyî înşaatî di wê gemiyê de, di wê qeynikê de dikirin, teve osê tînine bajarê Mekkê dest bi avakirinê Ke'bê dikin. Ê dest pê dikin têrê nakê. Got têrê nekir çi dikin? Vana radibûn Ke'bê hinekî teng dikin. Melzeme têrê nekir ha pere jî tune, perê helal jî tune. Yanî sixintiya pera tune, pereyî pir e. Pere li bajarê Mekkeyî pir e ama perê helal li wê derê tune. Yanî li vê derê jî ku dikê camiyek were avakirin, ma em kî dibêjin pereyê helal, bira pereyê helal va camiya were avakirin. Helal heram ku kî tînê se em dibêjin Xwedê qebûl bikê, em ne dibêjin helal e ne dibêjin heram e. Wî pereyî em em pê mizgeftê ava dikin, pê camiya ava dikin. Ew însanê muşrîk bi pereyê heram Ke'bê ava nakin. Yanî ehlaqekî xwe wisa hene. Ji bo wê jî ku pereyê helal xelas dibê, dibêje bira pereyê heram tevê newê. Radiwin ew ya pîya Hezretî Îbrahîm aleyhî selam çêkirî, mesela 14 metra dirêj e, wê 14 metrana dadixine 10 metra. Yanî çar metra li ser Ke'bê qut dikin. Yê di çê dikin, yê di jî em dibêjin ya îşte meqamê Îbrahîm îşte li wê derê yanî li hema li kêlekê Ke'bê anî sûrek çê kirine yanî pêxemberê Xwedê jî qala wê sûriyê dike wextê ku bajarê Mekkê fetih dikin Hezretî Eyşe tê ba Resûlê Ekrem diwê ya Resûlallah ez dixwazim di îçî Ke'bê de du rikat nimê bikim. Pêxember aleyhîsselam dibêje ku ya Ayşe were. Destê Hezretî Ayşê tînê tê digeyînê wê derê. Wê derê em dibêjin îşte ew jî parçeyê Ke'bê anî pê sûrekê çixîz kirine tînê wê derê yanî ne meqamê Îbrahîm e îşte ew jî yanî hewşa Ke'bê anî a pê sûrekê anî çê kirine xwaskiya na mikaniya bi rismekê re were wekira yanî ê çûnî zaten zanin bi Ke'bê de bîtîşik e yanî bi Ke'dê de qemitiye hema li cem Ke'bê anî a sûrek çê kirine. Resûlê Ekrem Hezretî Ayşê tînê ba wê sûrê divê a li vê derê nimê bike, a nimiyê li vê derê ano li gotel îçî Ke'bê de kiriye çunki va jî parçeyê Ke'bê ye. Çunki va jî îçiyê Ke'bê ye. Paşê mesele Resûlê Ekrem wefat dike, çar xelîfe wefat dikin, Heccacê zalîm derdikeve, Yezîd derdikeve. Îşte Evdullah, Evdullahê kurê Zubeyr li bajarê Mekkê ku xîlafetê xwe îlan dike, li bajarê Mekkê dibêje ku ez xelîfê misilmana me. Radibe wê Ke'bê wî dîwarî ku teng bûyî dişe'itînê, careke din fere dike wê sêncê, wê sûrê teve Ke'bê dike, yanî ku Hezretî Îbrahîm bi çi şeklî ava kirî, Ebdullahê kurê Umer jî wisa mizgef wê Ke'bê ava dike, yanî mezin dike. Paşê Heccacê zalîm tê bajarê Mekkê bi Ebdullah re herbê dike. Ke'bê xirawe dike, ku Ebdullah jî şehîd dike, Ke'be xirawe dibe, careke din radibe Ke'bê teng dike. Yanî ew sê çar metroyê li derve Ke'bê anî pê sûrekê çizmîş kirinî, ew jî asinda îçiyê Ke'bê ye, nava Ke'bê ye. Î çûnê hecê zarin li wê derê mesele pir dixwazin ku du rekat nimê bikin. Zaten ji wê qelebalixê jî pir mimkûnat tune meri a li wê sûrê de du rekat nimê bike. Yanî şexsekî di wê sûrê de du rekat nimê bike, Heçku di îçî Ke'bê de du rekat nimê kirine ferq tune. Wê derê Ke'bê teng dikin. Melzeme têrê nake Ke'bê teng dikin, Ke'be bilind dibe, sire tê Hacerûl Eswedê yanî kevrê reş, Hacerûl Esed, Hacerûl Eswed kevrê reş. Wî kevrî reş dikê deynine şûnê ye, ama dikê çito deynine şûnê ye miletê Muşrîkê Ke'bê dibêjin ku qebîleke mezin derdikeve dibê vî kevrî ji cennetê hatî, Hacerûl Eswed, em dikê deynine şûnê ye. Qebîlê di dibêje ku na heqê me ye em dikê deyn neşûnê, qebîleke din dibêje em dikê deyn neşûnê, welhasilê kelam li wê derê ew muşrîkana radiwine hevdu, dikê biperçifine hevdiyê yanî dikê li hevdu xine. Yekî mezin yekî bi aqil tê dibêje hûn çi dikine? Li vê derê hîro meheke du mehene sê heyv in em îşekî xêrê dikine, em beyta Rebbê alemê bilind dikine, em Ke'bê ava dikine. Ma win pîrozbûnê Ke'bê nizanin? Ke'be qutsal e, Ke'be pîroz e. Yanî hurmeteke wan li qarşiyê Ke'bê pir mezin heye. Yanî ewana ji Qudretê, quwetê Ke'bê ditirsin, çunku ew kesê al wî zemanî, al wê derê wê Ke'bê çê dikin, ava dikin, ewana bûne şe'deyê ku çend sala berê Ebrehe, 35 sala berê Ebrehe ji bo xerawkirina Ke'bê berê xwe da Mekkê, Xuda Ezze ve Celle çi hanî serê Ebrehe? Yanî vana ne însanê zêde cahîl in, vana bûne şahîd e. Vana ji vê re şehdelixî kiriye. Yanî ew muşrîkê li bajarê Mekkeyê yaşê pêxemberê Xwedê 35 in di wê salê de Ke'bê ava dikin li ser Ke'bê dikê rawin hev xine ji bo danînê wî kevrî ku dikê li hev xine. Ewana zanin aslida Ke'be ne Ke'beke siradan e. Ji bo wê jî mesele perê heram nakine Ke'bê ditirsin. Ewana zanin ku perey faîzê perey zînayê ku têkevê Ke'bê Ji bo avakirinê Ke'bê pereyî faîzê û zînayê têkevê, ewana zanin ku belakî mezin e ji we re wan re werê çêkirine. Yanî ew muşrikê bajarê Mekkê ji wê pîrozbûnê Ke'bê re zaten şe'edelixi kirine. Çunku ewana zanin 35 sala berê Ebrehe semedê ku Ke'bê xeraw bike berê xwe da bajarê Mekkê, Xweda Ezze ve Celle beyta xwe bê xwedî nehîşt, ew jî zulma zalima bê paye hîşt. Yanî ji zalima parast Xweda Ezze ve Celle. Û ref bi ref teyrikê ebabîl şandine ser wan, awa teyrikê ebabîl jî kevir li ser wan da nolê qurşîna berdan, li wê derê gişkî helaq bûn. Yanî muşrîkê bajarê Mekkê zanin, zanin Ke'be çiqasî pîroz e, zanin ew kevirê Hacerul Eswedê çiqasî pîroz e. Û dikê li hev xine, yekî baqil dibêje bisekinin, Xwedê belakî bi me de ye, yanî bi Xwedê îman dikin, yanî quwet û qudretê Rebbê alemê zanin, aman ha aman li semede Ke'bê ma kesî li hevduxê heye dibêjin. Ê divê em çito bikin? Divê bisekinin, em meseleke di biwinin, em bi xweşî ji hev di derxin, em çi bikin? Em bisekinin, a ku siweda wextê ku roj hilat, yanî ku tav derket, ku ro derket, bi ronayiyê tavê siftih Ku kî kete bajarê Mekkê, em ê herin nav destê wî bîrin, win ba xwe, ku wî çi qerar dayê, ku wî çi hukim dayê, em ê gî pê razî bûne. Win qebûl dikin? Belê em qebûl dikin. Şev tarî dibê, roj hil tê, ku ronahiyê tavê ye sifteh derdikevê, bi işiqê tavê ewil Muhammed aleyhîsselam tê dikevê bajarê Mekkê. Li li ser çiyayê Nûr ji işkefta Hîra peya bîye, a dikevê nava bajarê Mekkê. Got çav li Muhammed dikin, kêfxweş dibin, diwên vay têyî Muhammed e, vay têyî Muhammed e, El Emîn e, El Emîn Muhammed tê ye dibêjin. Li bajarê Mekkê emîne pir in, emîne pir in yanî însanê baweriyê pir in, însanê emîne pir in, ama însanê El Emîn bes Muhammed aleyhîsselam e. Ji bilê Muhammed aleyhîsselam kesek ne El Emîn e. Yanî El gote hanî pêşî emînê yanî 100% emîn e. Yanî tu emniyetê wî bawerî wî hîn zêde dikî yanî 100% emîn e dibêjî Muhammed aleyhîsselam. Ku çav li Muhammed aleyhîsselam dikin rûyê giya ron diwê rûyê wan ken diwê dibêjin ku vay têyî Muhammed e. Heger vay têyî Muhammed e se îşî me ji hevdu derkevê îşî me yî sanahî biwê qolay boye. Kêf xweş diwin Muhammed aleyhîsselam tê. Dibên ya Muhammed hal û mesela me vay, va sê çar roj in li ser Ke'bê em dikê hevdi bixwin, te hace me tune. Em dixwazin tu ji me re hekemlixiyê bikî. Resûlê Ekrem temam dibêjê, ez ê hekemlixiyê bikim, a tê hinda Ke'bê, diwê ji min re paçekî mezin wûnin, paçekî qalind wûnin, Pêxemberê Xwedê wî kevrî radikê, datînê ortê wî paçî, de diwê bira mezinê qebîla gişkî werin. 16 17 mezinê qebîla tên, divê her yek koşekî paçekî bîrin. Gişkî pê re bîrin, 16 17 însan wî paçî dîrin, divê de bilind bikin. Gî ve hevdu re bilind bikin. A wî paçî dîrin, kevir di ortê wî paçî de bilind dikin. Muhammed aleyhîsselam ra divê dereke bilind, xwe xare wî kevrî dikê, kêvir radikê, a da tînê li ser şûnê. Werganê îşê wana ji hevdu derdikevê, paşê Ke'be tê avakirin, yanî te'bîrata Ke'bê tê xelaskirin. Wê salê îşte meseleke werga bû, yanî yaşê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 35 in, Hezretî Fatîme hate ser rûyê dinê, wê salê Ke'be hate avakirin û wê salê dikê tiştekî di bi wê ye. Apê Pêxemberê Xwedê yanî mamê Resûlê Ekrem sallallahu aleyh we sellem Ebû Talib hêdî pîremêrek e, îxtiyarek e, zarokê xwe yê pir in, Resûlê Ekrem tê cem apê xwe Ebbas, diwê apê min ê Ebbas em herne cem Ebû Talib yanî cem birayê te, dirimê min û dirimê te yê xweş e, em her yek zariyekî Ebû Talib jê bisînin, em wûnne malê xwe, em zarî wî jê re xwedî kin, apî me dirimê xwe yê tenik e, yanî dirimê xwe neyê baş e. Em her yek zarekî û ne ba xwe em jê re xwedî kin. Têne cem Ebû Talib dibêjin ku hal û mesele vayê em dixwazin faydeke me li te biwê. Em dixwazin Ebbas û ez em her yek zarekî te rakin bone mala xwe em li ba xwe mezin bikin. Ebû Talib dibêje ku Aqîlî ji min re biterikînin kurî min ê Aqîl. Varê dijî hûn ji xwe re kî diwin biwin. Resûlê Ekrem yaşê Hezretî Elî 5 in, destê Elî digrê tînê mala xwe. Ew û birayê Elî Ce'fer jî Ebbas desta digirê, Hezretî Ebbas destê Ce'fer bîn Ebû Talib digirê, ew jî Ce'fer tînê mala xwe. Hezretî Elî tînê mal, diwê ya Xetîce va Elî ez emanete te dikim, Elî dikê li ba me mezin biwê. Hezretî Xetîce jî nolê dayikekê Elî radikê datînê ser sîngê xwe, Elî di mala Resûlê Ekrem de mezin dibê. Hezretî Fatime nû hatiye rûyê dinê, Hezretî Elî yaşê xwe 5 in di wê malê de yê. Yanî hûn ji xwe re bi hev de girê bidin, zemanek dikê werê bisekinê, Elî û Fatime dikê bi hev re bizewicin, di mabeyna Elî û di mabeyna Fatîmê de 5 sal zeman hene. Hezretî Elî jî dikeve wê malê û wê salê tiştekî di diwê, wê salê yaşê Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem in, Pêxemberê Xwedê heya ku yaşê xwe bû 35, di yaşê xwe 20 in dest bi tîcaretê kiriye, 15 şanzdeh sala tîcaretê dikê, ku yaş divê 35 tîcaretê diterikînê. Berê xwe didê çiyayê Nûr, işkefta Hîrayê. Darê ser wê qûçê, yanî ê çûnê hez zanin qûçeke bilind e, wextê ku tu ji binî Çiyayê Hîr Nûr ku tu radibî ser wî çiyayî, li wê derê mesela 600 metro heye, 620 metro rê tu ewrazî tu hildikişî tu darî ser wê qûçê, ser wî çiyayî. Pêxemberê Xwedê darê ser wî çiyayî xwe dikê wê işkeftê, heftekê di wê işkeftê de dimînê, 10 roja di wê işkeftê de dimînê. Pêxemberê Xwedê nola Îbrahîm eleyhîsselam li heqîqetê digerê. Bi halî wî miletî va dinêrê, va hala ne tu hal e. Xweda Ezze ve Celle gerek ji me re riyeke xêrê vekê. Yanî di hundirê pêxemberê me de sanciyek hey, Resûlê Ekrem tehennûyê dikê, tehennûsê dikê, difikirê. Yanî hêvîdarê tiştekî ye, pêxemberê me li tiştekî digerê li ser çiyayê Nûr. Çiya semeda pêxemberay muhîm in. Mesela binêrin Hezretî Adem eleyhîsselam li ser çiyayê Erefatê. Yanî ku em diwên çiyayê Erefatê Hezretî Adem eleyhîsselam tê bêriyê me. Ku em diwên bajarê Şirnaqê çiyayê Cûdî Hezretî Nûh eleyhîsselam tê bêriyê me. Ku em diwên çiyayê Tûrî Sîna Mûsa eleyhîsselam tê bêriyê me. 17 pêxemberê Benî Îsraîlê li Filîstînê li Qudusê li serê çiyayê Zeytîn yanî çiyayê Zeytîn, Zeytîn Dağı, li wê derê 17 pêxemberê Benî Îsraîlê medfûn in, ew pêxemberana têne bîrî me. Yanî însanê ku xwe digerin, însanê heqîqetê digerin, însanê ku ji însana dirivin, însanê ku dixwazin tenê bimînin, ew însanana berî xwe didine serî çiya, çiya me ra tenê berdidê, Çiya me ra pak dikin, Resûlê Ekrem jî berê xwe dayê çiyayê çiyayê Nûr, işkefta Hîrayê. Di wê işkeftê de wextê ku serî xwe derdixê dinêrê, hemen li hember pêxemberê me Ke'be hey, li wê derê Resûlê Ekrem Ke'bê temaşe dikê. Heftekê 10 roja dimînê, car cara Hezretî Xetîce jê re buxçekê tiji xwarin dikê, bi wî yaşî xwe, yanî yaşê Hezretî Xetîcê jî ser pêncey ketiye, bi wî yaşî xwe Hezretî Xetîce ji pêxemberê me re. Yaşê Hezretî Xetîcê 45 in, nêzîke pênceyî ye. Hezretî Xetîce bi wî yaşî xwe ji pêxemberê me Muhammed eleyhîsselam re xwarinê tînê wê derê. Yanî yaşê xwe di arê pênce û di arê pênce û pênca de car cara wanî zimanî min jî teve hev dikevê qusûrê efî bikin. Yanî yaşê pêxemberê me 25 bûn bi Hezretî Xetîcê re zewicî, yaşê Hezretî Xetîcê 40 bûn, yaşê Resûlê Ekrem 35 in li ser wê qûçê, demek kî yaşê Hezretî Xetîcê pênce û li ser pênceyî ketiye. Yanî bi wî yaşî xwe. Yanî yaşekî îxtiyar e semede pîrekekê. Vê pîrekê çend zarok hanîne ser rûyê duniyê? Şeş zarokê xwe ji Resûlê Ekrem çêbûne, sê zarokê xwe jî ji her di mêrê xwe yê din çêbûne, yanî wê pîrekê neh zarok hanîne ser rûyê duniyê. Pîrekeke wisa car cara buxçê tiji xwarin dikê ji Muhemmedê xwe re dibê ser wê qûçê. Pêxemberê Xwedê dinêrê ku ê tê Xetîceyê, diwê bira Xetîcê min newestê, ew hema peya jêr diwê, darê jêr ji Xetîca xwe wê buxçê distînê. Car cara ew û Hezretî Xetîce tev li wê jêrê, li bin yanî etegê çiyayê Nûr, Hezretî Xetîce û Hezretî Muhemmed eleyhîsselam radikevin. Ew derê ku pêxemberê me û Hezretî Xetîce yekşeva tev lê radiketinî, li wê derê aniha mizgeftek yanî camiyek, mescîdek ava kirine, navî wê mescîdê Mescîdê Îcabe yanî Îcabe Mescîdî, Camiya Îcabe. Çira gotine Îcabe? Li wê derê Hezretî Muhemed û Xetîce yekşeva tev raketine, li wê derê hinek misilmana dua kiriye li wê mekanê. Wana bûne şe'deyê ku duayê xwe hatine qebûlkirine. Yanî li wê derê ku kê dua kiriye se duayê wan tesdîqli hatine qebûlkirine. Ji bo wê jî piştê wefatê Pêxemberê Xwedê, piştê wefatê Xulefayî Raşîdîn li wê derê misilmanan camiyek ava kirine, navî wê camiyê kirine Mescîdî Îcabey. Yanî li vê derê dua têne qebûlkirin. Pêxemberê me Muhammed aleyhîsselam peya jêr diwê buxçê ji Xetîca xwe disînê, radiwê li ser wî çiyayî xwe dikê işkeftê, Resûlê Ekrem ya şêxa 35 in, îşte darê wê işkeftê, li işkeftê heftekê deh roja dimînê, tê mal, paşê darê, dîsa tê, dîsa darê, ku ya şêxa diwine 38, Pêxemberê Xwedê hîn siq dikê, berê sêrek diçû dihat, ku yaşê xwe bûne 38, ku ji pêxemberlixî re du sal man, Resûlê Ekrem pir zêde darê ser wê qûçê tê ye. Darê deh roja, panzdeh roja, 20 roja di işkeftê Hîra de dimînê, li wê derê nola kalikê xwe Hezretî Îbrahîm eleyhîsselam li heqîqetê digerê, heqîqeteke mezin digerê, Hezretî Îsa eleyhîsselam û vir de zimanê ezmên qut bîye, ji ezmên Cebraîl eleyhîsselam natiye xarê ye, wehî natiye, wehî dikê ji pêxemberê me Muhammed eleyhîsselam re werê. Resûlê Ekrem zanê dikê tiştek bû ye ama di qafê pêxemberê Xwedê re yanî pêxemberlixi derbas nawê ye. Ama zanê Xweda Eze we Celle di zemanekî nêzîk de riyeke heqîqetê ji vî miletî re vekê ye. Resûlê Ekrem ku şeş meh ji pêxemberlixê re dimînin, pir xewnê giran diwinê, xewnê zêde zêde giran diwinê, pêxemberê Xwedê dîsa darê xwe davê wê işkeftê, di wê işkeftê de Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi we sellem li ser zatê Rebbê alemê, li ser heq û heqîqetê, li ser îbadetê pêxemberê me Muhammed aleyhîsselam tefekkurê dike û nîveke şevê Cebraîl aleyhîsselam dike ji ezmana werê xarê ye, Wehî dikê werê ye, şev şeva Leyletul Qedrê ye, roj roja duşemê ye, mehe mehe Remedanê ye. Meha Remezanê, roja duşemê, şeva Leyletul Qedrê. Xweda Ezze we Celle dikê şorê bikê, Rebbê alemê dikê biaxifê, Xweda Ezze we Celle dikê pêxemberê xwe Muhammed aleyhîsselam re wehîyê binihêrê ye, yanî wehîyê bişînê ye. Rehmel dêy bavê we giya bin înşellah heya vê derê me go înşellah Xwedê nefesê bidê a ê mayî jî em dikê siwa dest pê bikin em dikê bêjin ku Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem heya niha di van nav çarê dersa de me digot ku Muhammed el Emîn vir û şunda piştê vê dersê em dikê bêjin rehmet barî şîn bû dinya kêf kir erd û çol û çiya ji ezmana gul bariya Muhammed hate dinyayê. Yanî dengî min jî pir zêde ney xweş e ama yanî eşqeke pir e mezin kete hindirê min. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dikê boyê pêxember e. Yanî dinya ji tarîbûnê dikê derkevê ronahî ye. Însan, mirovatî dikê ji delaletê derkevê hîdayetê ye, dikê ji înkarê derkevê îmanê ye, ji zîlletê, însaniyet, mirovatî dikê derkevê îzzetê ye. Dengî min, sewtê min zêde zêde ney xweş e ama eşqeke mezin li hember Muhammed aleyhîsselam kete hundirî min, kete nav dilî min. Ez dixwazim Qesîdeke li ser Muhammed aleyhîsselam, li ser dayîkbûna wî, li ser mewlûda wî hatî yazikirin, ez dixwazim bi we re pare vekim. Rehmet barî şîn bû dinya, kêf kir erd û çol û çiya. Ji ezmana gul bariya Muhammed hate dunyayê. Ji ezmana gul bariya Muhammed hate dunyayê. Salatullah selamullah aleyke ya Resulallah. Muhammed Resulê Xweda çiqas xweş e Hebîbellah. Gotin navê wî Muhammed ji bo alemê ra rehmet. Hatina wî nebû zehmet Muhammed hate dunyayê. Hatina wî nebû zehmet Muhammed hate dunyayê. Salatullah selamullah aleyke ya Resulallah. Muhammed Resulê Xweda çiqas xweş e Nebiyallah. Ebdullah bavê Nebî ye, Nur Muhammed navê wî ye. Hêdî dunya ne tarî ye, Muhammed hate dunyayê. Hêdî dunya ne tarî ye, Muhammed hate dunyayê. Salatullah selamullah aleyke ya Resulallah. Muhammed Hebîbê Xweda çiqas xweş e Nebiyallah. Salatullah selamullah aleyke ya Resulallah. Muhammed Resulê Xweda çiqas xweş e Şefîullah. Salat û selam li ser Sultanê Gula, li ser dermanê derda Muhammed aleyhî salatu we selam ra. Ez dixwazim bi duakî xelas bikim, hûn jî destê xwe vekin. Ji va duayê ku ez dikê bikim ra em hev ra bêjine amîn. Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrracîm. Bismillahîrrahmanîrrahîm. Elhamdulillah muîzzîl mu'minîn we muzîllîl kafîrîn. Elhamdulillahî rabbil alemîn. Elhamdulillahil wahidil qehhar. Vesselatu vesselamu ala nebiyyinel muhtar. Allahümme Rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasenete ve qina azaben nar. Ya Rabbî li ser rûyê dunyê xweşiyê bide me. Ya Rabbî li axiretê xweşiyê bide me. Ya Rabbî me ji arê cehennemê muhefaza bike. Allahümme Rabbena xfir lî ve li walîdeyye ve lil mu'minîne yewme yeqûmul hisab. Ya Îlahel Alemîn ve ya Erhemer Rahîmîn, roja qiyametê li erdê mehşerê dema ku te însangî yek bi yek kişandine ber hesêb, hesabê me ê bavê me, ê diya me, ê xwişk û birayê me yê misilman giya qolayî bike. Ya Rabbî gunê me gişkî af û mexfîret bike. Ya Rabbel Alemîn ve ya Erhemer Rahîmîn, roja qiyametê li erdê mehşerê, Me mehêle bê hîdayet, bê şefaat, bê kîtab. Ya Rabbî me mehêle ji sualên bê cevab. Ya Rabbî me û mirî me giya bi rûyekî spî derbas bike ji roja hesab, ji siratê û ji êr û ji ezab. Li ser ruhê miriyê temaşevanên hêja, li ser ruhê miriyê ummeta Muhammed Mustafa, li ser ruhê Hezretî Xetîce û li ser ruhê mêrê Hezretî Xetîce, şivanê ummetê, dermanê derda Sultanê Gula Muhammed Mustafa, em ê bi hev re bixwînin Sûreyê El-Fatiha.